Ev e cihê pîşesaziya trombêla ye li qeza Sêmêlê. Weko xudanên dikanên vî cihî jî dene diyarkirin, ew bi hemû awayekê hatîne piştguhêhavêtin ji aliyê xizmetguzariyan ve û daxwaz dikin cihekê taybet bo karê wan bihête dabînkirin. Yanî zivistanê bide teqin, halê me ney xweş e û ev çîn ku yê tenê û nêzîkî bajêr ye, me divê cihekê berfireh bo me bînin û xweş û sab bikin. Walla bira rewş çi nîne û ne havîn e û em sihetî ne û cihê me teng e û me divê cihekê fireh bo me çêkin. Em hez dikin sinaet me bine çêkirinê û cihê me jî yê biçîk e, yê nexweş e. Şarih jî zivistana vê hemî bita baran şirik em tên vara me seh dikin û. Rêveberiya Nexşedanan û Avadaniyê jî date xuyakirin, Me plan heye bo hemû cihên pîşesaziyê Trobêla li her cihek û qezayekê ser bi parêzgeha Duhokê ve, bo baştirkirina rewşa wan. Bernameyê me dane dê li cihekê baştir hêne akincîkirin ku bişên bi şêwekê baştir û Di rûberekî baştir de kar û çalakiyê xwe encam bidin. Ekîd bê guman dê ew jî bi çarçovê me dane her her çalakiyek a li vî bajêrî tête kirin cihê wê eger yê baş nebît yê dirust nebîtin bernameyê bo hey ku cihekî baştir bêne rêkxistin. Nebûna cihên berfireh ji bo pîşesaziya trombêlan li qeza Sêmêlê tenê 19 dikanên pîşesaziyê hene. Lê hem car weko xudanên dikanan dibêjin çi çavdan bo me nînin. Lê wek ku Rêveberiya Nexşedanan û Avedaniyê jî dibêjît, evan dikanan ne bi şêwazekê zanistî hatîne danan û rewşa bajarî kirêt kirîne. Renç Umer, NRT, Qeza Sêmêl.